Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Erkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser seredana şanda Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji bo Amerîka her wiha danûstandinên Cinêv çarê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Mamosta tu bi xêr hat li stûdyo Erkê. Spas. Destpêkê em ser çûna we ji bo Amerîka. Ev seredana we ji bo çi ye? Seredana me ji bo Amerîka wek îdara nihî Amerîkî giringiya wê heye ji bo dinyayê tevdî ji bo rewşa Sûrî jî. Me berî niha kar kiribû em herin Amerîka lê hinekî ket merhelak veguhêz di navbera îdara kevn û nih de. Me piştî îdara nih cihê xwe girtin. Me namek ji Wîzareta Derve ya Amerîkî re rê kir ge em dixwazin serdana Wîzareta Derve ya Amerîkî bikin. Ewan jî bersivek erênî da no hûn kîjan wextê dixwazin em dikarin pêşwaziya we bikin. Ser wê bingehê jî aniha em diçin hinek sozê me yê resmî hene bi Wîzareta Derve re. Cîgirê Wezîrê Derve berpirsê doseyê Rojhilata Navîn û berpirsê Sûrî wilo jî bi Lejna a Elaqatê Derve ya Kongrês û Elaqatê Eskerî di Kongrês de û hin sînatora jî em ê bibînin. Li alîkî din wê hin dîtin hebin, ew program hîn çareser nebûyî, yanî demê wê, rojê wê û saetê wê, ewana bi hin aliyê dirasata re ne, hin meahedê Emerîkî ne, ê gi cihê çêkirina biryarê ne. Giringiya wan jî gelekî heye ji ber ewana yê gi siyaseta Emerîkî resim dikin û Deytînin ber Belê di hevdîtinên xwe yên fermî de hîn dê çi daxwazî bikin? Daxwazên we ji Emrîkiya çi ne? Çend tiştê sereke hene yanî wek ji xwe rewşa Sûrî bi tevayî îro di pêşiya heme tiştê dinyayê de îro xelk çavê dinyayê kişî li ser rewşa Sûrî ye. Ê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî pêwîst e em car di yanî bînin bîra wan û nerîna me û çareseriya siyasî û dîtinên me ji çareseriya siyasî re çi ne. Lê bi taybet em ê rewşa kurdî di hundirê Sûrî de li ser bisekinin. Çi wek nerîna me ji bo Sûriya federal be û mafê miletê kurd tê diparastî be, çawa destûra Sûriya pêşerojê divê cihê hemû pêk hatiya û bi taybet cihê miletê kurd tê dihebe. Ji alîkî di de meselê Pêşmergeyê Kurdistana Sûriyê berî niha jî gelek danûstendin bi Amerîkiyar hatî kirin. Aniha jî ew tiştekî serekeyî di seredana me ji bo Amerîka ge em rewşa Pêşmerga li ser bisekinin. Belê wisa te behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê kir. Hûnê Ji Amerîkiya re behsa kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê yan jî li dijî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê yan jî li dijî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê behsê bikin? Gelek tişt hene. Yanî wek me pêşî got yek jê rewşa Sûrî bi tevayî ye. A din îro behsa deverê aram tê kirin. Deverê aram wê çawa çê bibe? Nerîna Amerîkiya tê çi ye? Ev nerîna Ge ne em tenê tê diheyirîne, Rûsya û dewletê mezin û Ewropa jî hîn ne zelal li cem wan wê deverê aram li Sûriyeyê çawa çêbibin. Îro meselen devera kurdî îdarek muşterek di navbera PYD û rejîmê de tê diheyê. Netîca wê na meselen miletê kurd bi hejmarê xwe yî mezin ji Kurdistana Sûriyeyê derketiye. Wê nerînê me çi bin yanî ji bo ge Aramî di vê deverê di çêbibe ji bo xelkê vê deverê ne ê derketî vegerin yanî çawa em nehêlin gi ê heyî dernekevin û ew jî ji xwe yanî em tev dizanin yanî PYD yek ji sebebê reîsî yê gi derxistina xelkê kurd. Yanî miletê Kurd bi taybet nifşê ciwana gid Kurdistana Sûrî dinehişte û xeterek mezin li ser Kurdê Sûrî teşkîl dike. Îjar ew tiştê gi bi Amerîka re bê danûstendinkirin divê aramîk hebe, divê garantîk hebe gi xelkê me dikaribin li devera xwe kar bikin, li devera xwe bimînin. Ev guhertina demografîk gi li devera me çêdibe, pêşerojê di xeterekî mezin ser me teşkîl dike. Îja çi tiştekî gi vêna girêdayî bi bi rewşa PYD'ê ve û ew ve, bê guman wê îşaretî wê bê kirin. Belê mamoste li ser vegera Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hûn ê çi ji Emrîka bixwazin? Ji xwe Pêşmergeyê Kurdistana Sûriyê Emerîkî berê dizanin. Emerîkiya berî niha jî di sala 2016 de jî 2015 de jî baş nas dikin Pêşmergeyê Kurdistana Sûrî kî ne û çiqas şer kirine û çiqas tedrîb bûne û çiqas hejmarê wan in van tişta teva zanin. Tenê wextê ki behs dibû ino ev divê herin Kurdistana Sûriyê ewan hinekî muhawelatê xwe dikirin digotin PYD qebûl nake. Anha ew hicet nema. Îro PYD her kesî qebûl dike. PYD ne bes ereb qebûl kirin û tirkoman qebûl kirin û siryan qebûl kirin, PYD tirka jî qebûl dike. Devera gi Tirkiya bixwaze têkevê PYD wê jî qebûl dike û nikare li hember jî bisekine. Tenê hat naskirin ji dinyayê ve, ji xelkê ve, ji kurda ve, divê ji Amerîkiyar jî bê naskirin ino çima PYD naxwaze pêşmergê Kurdistana Sûrî li wê deverê bin. Belê mamoste madem tu vê dibêjî PYD her kesî qebûl dike. Ji ber çi PYD tenê ene kesê qebûl nake? A ji ber yanî PYD heta niha rast e wek quwetek eskerî xwe li devera kurdî ferd kiriyê gelek tişt jî destê wê de ne ew li alîkî lê li alîkî di dizane ke hema hinek dîmoqratiyet li deverê hebe. Sibe cê wê tune yanî tu hadîna milet tune ji PYD re. Yanî PYD gelekî tehdayî, gelek zor, gelek daraeb PYD tehdel xwandinê kir, tehdel hebûna miletê me li wê derê kir, tehdel derxistina xorta yanî gelek kiryarê zehmet û xerab kirine. Ji ber wilo jî PYD dizane ge kî hebe li şûna wê, ge gehma hinek nefesa demokratiyê hebe wê cihê wê bê girtin. Ji ber wilo jî PYD gelkî li ber xwe dide ge Encumena Niştimanî Kurdî bi taybet tune be. Bê ji Encumena Niştimanî Kurdî karê wê li derve yê û kir nekir jî ew Nikarîbû bigihîne dawî. Yanî karekî gelekî mezin kir. Kuştin kirin, girtin kirin, derxistin kirin, her tişt kirin ge qiyadat û partiyên encûmenê û mukewînatê encûmenê derxin derve lê ew neçû serî bi wan re. Hîn Encûmena Niştimanî Kurdî bi xurtî li ber xwe dide, di nav milet de hebûna xwe, cihê xwe yî asasî di hundirê welat de bîne. Belê mamosta, siyasetmedar her wiha hinek ragihandina PYD jî dibêjin şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê here Emrîka wê ji Emrîkan daxwaz bike ku hêzên Sûriya Demokrat pir çek neke. Tu çi dibêjin? Na, ev ne yanî tenê PYD wextê her karek dibe Her çûnek me yî diplomasî li deverekê pê de dizanî yanî me wîzaretê derve yê welatê Ewropî tev didîtin û em Amerîka jî dibînin û em Rûsa jî dibînin dizanin Encumena Niştimanî Kurdî di vî karî de serkeftî ye û deriyê hemû welata jê re vekirî ye di eleqatê siyasî de. Ew metirsiya xwe di vêna de dibîne tenê li ser Xalekê terkîz dike ji bo hinekî bi awatifê xelkê bilîze. Ino Encumena Niştimanî Kurdî li filan derê behsa PYD kir. Wê çima behs nebe? Yanî wextê behsa rewşa Sûrî tevdî tê kirin, behsa rejîm tê kirin û behsa DAIŞ tê kirin û behsa çareseriyê tê kirin, çima wê behsa PYD nebe? Tiştekî kesekî baş kiribe divê başbûn behs bibe, tiştekî kesekî xerab kiribe divê bi xerabûn behs bibe. Yanî ew ji wê ditirsin Gê ewê tiştin wan di nav xerabiya dibên gotin, di nav tiştêk xerab dibê gotin yan jî divê çareserî ji wan mesela re bê gotin, tenê wêna behs dikin. Lê yanî çûna me, armanca çûna me gelek ecendê me û gelek melefatê me hene. Divê bi zelalî em bigihînin xelkê yanî Amerîka be yan Ewropa be. Lê Amerîka dixwaze devera aram li Sûriyê ava bike. Helwesta we Hûn çi ji Amerîka dibêjin ser wê devera aram? Ji xwe divê em zanibin ew çawa dinarin devera aram. Yanî ev devera aram heta niha ne zelal e. Ino wê deverek bê çek be, wê îdare ji vê deverê re hebe, wê kî yanî gelek aniha gelek îhtîmalat jî hene. Sibe pêşeroja van deverê aram yanî wê çi qeysî rola Amerîka tê de hebe, wê çi qeysî dewra Tirka di di vê meselê de hebe, wê sînorê ji Tirka re hatî danîn li ku be, sînorên deverê Kurdî wê kî îdara wê bike, wê bi çi rengî îdare bibe, wê çawa aliyatê demokratî di deverê de çê bibin. Ê me wê bêguman nerînê me wê bi ber wî alî de bin ki divê devera Kurdî Kurd îdare bikin û îdarak demokratî be, dewra heme xelkê, hemû kesê xwedî îmkanat, heme şerahê miletê me tê de hebe, munafesak siyasî demokratî di deverê de hebe û em dikaribin xelkê qebûlkirin bidin gi ne wek aniha PYD sûretek dayê dinyayê tevdî û dayî miletê Sûrî tevdî gi devera Kurdî deverek xerab e û deverekî xelk ji bûnê dijî wê bişuxulin. Em dixwazin nerînekê ji ser devera Kurdî bidin gi xelkê Sûrî gişî bikin nemûne wek Kurdistana Iraqê Çawa wextê roxandina rejîma Iraqê hat kirin, yanî Kurdistan hazir bû, Kurdistan muesesatê wê hebû, Kurdistan nemûnek gelekî baş bû li hember Iraqê tevdî. Wilo jî ew firset heyî gi deverê Kurdî li Kurdistana Sûriyê jî nemûnek baş bi ji bo Sûriyê tevdî. Lê wisa te behs kir te got hûn ê hinek hevdîtinan bi hinek navendên nehukûmî bikin. Ew navend çi ne? Hûn li wan dera çi bikin? Semînar in çi ne? Aniha wek dibê hevalên me yê pêwendiya program hazir dikin. Yanî ez nizanim heta niha yanî programê ê dîtina van meahida û van Merakizê dîrasata çend hatine danîn lê bêguman wê kesin ê gi hinekî giringiya wan hebe. Yê ku yanî guhdarkirin li wan tê kirin. Lê ji aliyê di de bernamecê me yê siyasî, liqaatê me yê siyasî wadih in û programê wê bi me re ye. Belê wisa çi hêviyê we ji vê seredanê hene hûn çi armancê pêk bînin? Kak Sabah, hêviyê me di seredana Amerîka de yan seredana kîjan welatekî de divê em dîtinê xwe û nerînê xwe û daxwazê xwe berdewam li ber destê xelkê deynin, li ber çavê xelkê deynin. Îro Amerîka yanî dinya giş bendeyê wê siyaseta Trump di van meha bê de, du mehê bê de wê çawa bê zelalkirin. Ew wextekî gelekî hesas e ge em jî di wê wextê de nerînê xwe li ber destê vê îdarê deyîn. Îro Amerîka yanî tesîra wê li siyaseta dinyayê tevdî heye û em dizanin heta welatê Ewropî ê xwedî quwet jî hin cara nerînê xwe li ser siyaseta Amerîkî ava dikin û heta vê kêlîkê Yanî Amerîka ji saha Sûrî hinekî dûr e, ji çareseriya saha Sûrî de hinekî dûr ketî. Yanî îro rola Rûsya di Sûriyê de berfirehtir e ji a Amerîka. Em di wê bahweriyê de ne wilo nemîne. Yanî Amerîka wê bêdeng, bênerîn ji bo pêşeroja Sûriyê nemîne. Ji bo wilo jî em dibêjin wê yanî gelekî Giringiya vê seredanê hebe ge em nerînê xwe wek Encumena Niştimanî Kurdî em jî li ber destê Amerîkiya û li ber çavê wan deynin. Belê Mamoste Îbrahîm, em ê herin naverekê min carektî li te vegerim hevpeyvîna xwe berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja naverek û carektî em re vedigerin. Temaşevanên hêja carek dî dem baş, car dî mamosta Brahîm Biro, Serokê Encumena Şimena Kurd li Sûriyê vedigerin. Mamosta ev sê roj in danûstandinên Cinêv 4 didar in. Heta niha çi heye di wê derê hûn çi ser zanin? Danûstendinê Cinêf belkî ji pêşî de jî hinekî bêhêvîbûn bi xelkê re hebû lê ne wek yanî ne li gor van tiştê gi aniha dibe bêhêvîbûna gi destpêkê dest pê kir. Bi rastî jî yanî wa hinkî hatibû hazirkirin gi vê carê Cinêf dest pê bike hinek tişt çareser bûbin. Yanî wek nemûne Meselen agirbest çêbibû, Kongreya Stana çêbibû. Ji ber ino heger şer hinkî raweste wê çareseriya siyasî zûtir bê kirin. Lê diyar e yanî heta niha ew tişt gelekî berhemê xwe neda. Yanî aniha ev sê roj in hîn li Cinêfê ne li ser lîsta karê gi bê kirin îtîfaq bûyî, ne li ser sîstema civata wê çilo bibe, yanî xuya dike kongrek taybet giring e heta gi çi lîsta kar her du alî li ser bikin û bi çi rengî bi hevdu rûnên. Yanî astengîn gelekî mezin e û yanî ew Yanî tiştê ku Dîmistora jî heta niha dibêje ji bêhêvîbûn dibêje. Yanî berî dest pê bibe Dîmistora dibêje tu hêviyê mezin li ser nayên girêdan. Wextê ku ew berpirsyarê yekemîn e di vî kongirî de. Ya din hinek gotinê ê ê eşq li dijî opozisyonê got Ew jî yanî wek bêhêvîbûnek hat xuyakirin ge ev meb'ûsê navdewletî ne xwedî biryar e. Yanî dikeve bin dextekî duwelî û îqlîmî dijî. Belê ev baş nehatiye amadekirin yan jî ji ber sistbûna Amerîka di vê kongreyê de ev tişt dibe? Rast e ji ber yanî biryarek navdewletî Heta niha ji bo Sûrî nehatiye stendin. Hinekî di dema dawî de Rûsya û Tirkiya hinek kar kirin lê nezelalbûna nerîna Amerîkî heta niha dihêle ki pêşeroja danûstendinê Cinêfa 4 nezelal be. Belê hebûna ENKS'ê di nav şanda opozisyona Sûrî de. Nok serokê ENKS'ê hûn çawa dibînin? Gelo hûn ê bikarin çi bikin? Ji xwe hebûna ENKS'ê di şanda Cinêfa 4 de tiştekî gelekî baş e. Ji ber berî niha em di a siyad cih hebûn, di a dua cih hebûn. Ez dixwazim bêjim hinekî şerê Encumena Niştimanî Kurdî tê kirin dibêje di Cinêfa çara de û di a siya de û di a di dua de ka çi kirine. Cinêf bi ser neketine, ti berhem nedane heta gi Encumena Niştimanî tiştekî dî nekiriye. Di Cinêfa di dua cem amade bûn, di a siya cem amade bûn. Berî gi tê kevin meselê sereke ji bo çareseriya Sûrî de Cinêf bi dawî tên. Aniha jî Cinêfa çara yanî tenê xelkek li berhemê rojane dinare. Dibêje Encumena Niştimanî Kurdî çûyî Cinêfê divê adinê rojê fîdraliyet li Sûrî çêbibe ji bo Kurda. Encumena Niştimanî Kurdî bi xurtî li ber xwe dide ji bo gi nerînê Encumena Niştimanî Kurdî di hemû dîkomentê gi çêbibin tê dibên danîn. Û ew êrîşê gi tên kirin gi. Belê ji ber çi ne ev êrîş tê kirin? Tenê wekî yanî bêhtir jî mesela nehazirbûna PYD, nehebûna cê, tinebûna cê wê di nav de belav dikin dibêjin tiştek ji bo Kurda tune ne. Dîkomentek, wesîqek nehatî nivîsandin heta niha gi behsa mafê Kurda tê nayê kirin ê di nav opozisyonê de. Yanî ji şeş sala û vir de Yan gelek kêmaniyê opozisyonê hene, gelek nerînê cuda di nav me wan de hene, lê nerîna wan gelekî hatî guhertin berî ku şoreşa Sûrî dest pê bike, nerîna Ereba. Belê we guhertin di nav opozisyona Sûrî de kiriye mebesta te ev e? Bêguman yanî hebûna encûmena. Îro mesen wesaîqê ge hene yanî ew çi tişta di nav me û îtîlafê de be heta a destaya bilind li ew ê li Riyadê hatî danîn ji bo îtîrafekî bi zelalî bi mafê miletê Kurd di her du dîkomenta de heye. Îro nerazîbûna me û neqebûlkirina me ji ji wesîqa a Londonê re. Ji ber hinek mulahezatê me hebûn bi taybet jî avakirina welatekî li ser bingehek erebî îslamî û ji alîkî din jî ji bo mafê miletê kurd hinkî din bê zelalkirin û ew jî yanî lejnek ji bo tedîlata çêbibû û hinek tedîlat hatine pêşkêşkirin lê hîn nebûyî biryar û heta niha Ti wesaiq nehatine pêşkêşkirin, ti dîkoment nehatine pêşkêşkirin û wê Encumena Niştimanî Kurdî hebûna wê, hazirbûna wê bi quwet di nav van danûstendina de ji bo ku tiştek di ser Kurdar derbas nebe. Yanî xelkek wextê dixwaze dibêje tiştê me 100% pêk neyên, em derkevin bên li mala xwe rûnên. Ew tiştekî gelek şaş e, ji ber ku em vegerin li malê xwe rûnên kes nayê li ber me nagere û îro kar Karê siyasî yê, îro karê navdewletî yê, gerek em wek Kurd çi mehfelekî duwelî hebe em lê hazir bibin. Her wek Encumena Niştimanî Kurdî li mehfelekî duwelî hazir dibe, wê PYD kongrekî li hundir çêke û wê karekî bike. Wê carekê îdarê bê, bê ji me îdare çêkir, carekê bê me fîdralî çêkir, carekê me nizam çêkir. Dawî em li wan mehafilê derve bi rastî tiştekî tekîd dikin gi divê, Muarade, divê xelkên Sûrî îtîrafê bikin ke miletek di Sûrî de heye Kurd in û divê mafê wan î netewî hebe. Li hember wêna çi kongira gil hundir çêdibe a ku PYD çêdike roj bi roj mafê netewî ê miletê Kurd jê derdixîne û tune dike. Yanî ev divê xelkê me, siyasetmedarê me, miletê me baş li ser vê bisekine. Lê mamosta pirs niha li vê derê ew e, ji ber çi PYD amade nabe? Her car xwe hazir dike ku here Cinêfê, her Cinêfeke tê lidarxistin yan jî her kongreyek navdewletî PYD xwe amade dike ku here hazir bibe û dawiyê de amade nabe. Ji ber çi? Wela ew bi xwe ji alîkî gerek pirs gerek pirs ji wan bibe bes ême wek nerîna me ji bergê ewan yanî heta niha dost çênekirin ji xwe re tenê bi ecindê rejîmê tenê kar kirin, derî li xwe girtin, dîwar li dora xwe ava kirin. Yanî em bala xwe dênê yek ciheta hin cara xîlafat wextê ki nerîna Amerîkî û Rûsî de hebin belkî dikin hicetek, dikin mehnek bes em bala xwe dênê gelek aliyê opozisyonî ên li dervî Tîlafî û li dervî Hey'el Ulya îro tên danîn ji ber aliyên navdewletî li pişt wan disekinin, wan ferz dikin li ser opozisyonê. Belê mamosta, Rûsya civînek li Hmîmîm li dar xist ji bo partiyên Kurdî hîn wek encumen amade nebûn û xwestin ku şandekî ava bike ji bo here Cinêfê amade bibin, ji bo Astana amade bibin. Ji ber çi ew şande li Cinêf û Astana ne amade ye? Ew ji xwe ev pirs e. Mana wê tiştek ji bo wan nehatibû kirin. Ew ê giçûn. Êg hazir bûn. Çima îro Minasa Mosko hazir dibe? Çima a Qahîra hazir dibe? Çima razîbûna wan dibe? Çima ew ê tenê ê me, em ê xwe di pişt çi diveşêrin? Em xwe di pişt tiştekî divedişêrin, em dibêjin ragihandinekê ya berpirsiyarekî navdewletî gotî Kurd ne hazir in. Ew Kurd jî wextê ki behsa PYD dibe, hin berpirsiyariya hin ragihandin girê didim bi navê Kurdavê. Ê baş e ev xelkekî ê gi dibêjin me hevqas hekar kirine û hevqas eleqatê me bi Rûsya re û bi Emerîka re xurt in. Çima Rûsya û Emerîka û û dewletên herêmî karin heme aliyên opozisyonê hazir bikin, çima kesek ser wan naxeyide? Çima kesek wan hazir nake? Ji ber Tenê bê heq şixulîne. Yanî karekî xedemet. Li hember vê yekê mamosta aliyê leşkerî wan pirçek dike. Ji ber çi? A ji xwe ew e. Yanî karekî bêyî tiştekî ji xwe re ji miletê xwe re garantîkê bistîne. Yanî çek dike çima? Yanî em dizanin wextê PYD berê xwe da Minbic û 1000 xortê Kurd hatin kuştin, gotin ji bo ge em herêmê Kurdî bigînin hev. Gotin em ê ji Minbic em ê herin Babê ji bo ge em deverê Kurdî bigînin hev. Em dizanin riya nêzîktir ji navbera Kobanê Efrînê di Cerablus re yê ne di Minbic û Babê re yê. Mana em xelkê deverê ne. Ne bes e ji Minbic derketin, ne bes e nikarîbûn nehiştin herin Babê. Dibigî îro yanî çûna wan î Reqa jî berê wê bi Dêrizorê ve bi. Ji ber îro Tirk ketine ser xetê de, Tirk jî şirûtê wan hene. Tirkiye jî dixwaze bi rengekî ji renga wextê gi têkeve mewdûê Reqa de. Şertên xwe deytîne. Aniha îja hêdî hêdî berê wan bi dêrê ve dikin. Dibe ki hinek aliyê di derkevin bêje em qebûl nakin bên dêrê berê wan bi te dimir vekin. Ev mişkilek gelekî mezin e. Ino tê stratejîk te tune bê, tu nizanî tu ji bo çi kar dike. Tê tu hev qeysî miletê berê miletê xwe di tehlûkê bes berê te bi ku ve yê, stratejîya te li ku yê. Wextê ki metarê Munich dihat rêzgarkirin me tev da digot wela metarê Qamişlo nêzîktir e çima metarê Qamişlo nayê rizgarkirin. Way me dî çawa deverê ge yanî bi bi seda û bi hezara xortê me têt şehîd çûn aniha ew deverana giş bin Belê mamosta em vegerin Cinêfê. Belê. Eger heye ku Cinêf çar li vê carê çareseriya krîza Sûriyê were kirin. Nerîna te? Na, heta vê kêlîkê li gorî îrada diwelî di wê de zeîf e. Yanî tenê dixwazin yanî feşelê têxin navbera rejîm û opozisyonê de û em dizanin jî yanî mexabin yanî îro xelkê Sûrî ji rejîmê hetanî opozisyonê tev dijî yanî ne bi îrada xwe kar dikin. Yanî yan kesin navdewletî yan jî herêmî ew ê ke biryarê di hundirê Sûrî di Di nav opozisyona Sûriyê hazirbûna Menasa Qahîre, Menasa Moskowê çi nakokî derxistin? Heta niha Helwesta opozisyonê zeîf nekiriye? Berê hinekî aniha nêzîkbûnek di navbera Destaya Bilind û Menasa Qahîre çêdibe. A Rûsya jî Yanî hewl dide muhawelata dike ge tevlê bibe yanî nêzîkaya çê bike. Yanî wê di van di rojê bê de belkî çareserîk ji wê re jî bê dîtin. Belê mamosta eger axaftinek tê dawî hebe. Em spasiya we dikin. Ji xwe ev karê siyasî em berdewam dikin. Yanî aniha li dû çûna me yî Emerîka carek de em vedigerin Ewropa. Em Ofîsek xwe li Berlîn vedikin. Ew jî giringiya wê çi ye? Ge wextê wîzaretek derve welatekî Ewropî herî mezin û yanî wê alîkariyê bi Encumena Niştimanî Kurdî re dike tiştekî gelekî hêvî li ser encumenê tên girêdan. Ji ber wextê em vekin perê me re hebin me re kare hemû welata veke. Lê wextê gi welatek ew alî me re dike Wîzareta Derve alî me re dike gi me re karekî wilo bike. Ew hinekî hêviyê me xurtir dike li welatên din ê Ewropî di pêşerojê de belkî li Belcîka, belkî li Fransa yan jî li Washington em karibin karin wilo bikin. Belê Serokê Encumena Şiman ya Kurd li Sûriyê Mamosta Îbrahîm Birro tîro mêvanê Stûdyoya Arkê bû. Gelek spas. Gelek spas ji bo Arkê. Spas. Belê temaşevan hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro heta xelekek dî bimîn xêr û xweşiyê de. Her şad bin.